Mazot gibuha bive em nema şixulin. Em wele nema merdofin. Her tişt buha bûye. Ma bira du xûna mazotê dan hala bira her bahcana bûye kila bahcana bûye 18,000 weraqe. Yotê dulaba bûye milyon nîvekê. Em ê çi bişixulin? Nawa fi bere. Aya bê bikin 30,000 30,000 nawa fi bere. Alemê nawa fi bir, kabar nawa fi bir, tılabar nawa fi. Em ê bisekinin. Em ê bisekinin. Şoğuş bana lazım. Bara şoğuş wan re be. Warê mazetê buha dikin bara ji wan re be. Ev zêdebûlo mertineyê. Ji bo tesîra mazotê walla tesîra mazotê gelekî buha kirin. Yani gelek mewad pêr buha bûn. Yani berê wed'ê mazotê ne gelekî çîk e, ne gelekî mitwefir e, ne gelekî ew e. Ev tesîra han jî bilind kirin di vî wextê han de ne gelekî yani çîk e. Û aneka Foxa ev ê Foxê ser xeta hundirê bajar gişî de'm li ser heyî. Gidemê bilind bikin wê ji barê tade dîsil milet bê wê kirê buha bibe wê dîsê wê dîsê yanî tade dîsil milet tê. Îca em hêvî dikin ge ew jî hebkî alîkar bin bi me re û bi milet gişî re yanî. Ev wed'eya hebkî wed'ekî zehmet e ew jî lê binerin. Mazot xwe fî hal biha bibê em ê jî kirê biha bikin. Çiqa kirê biha bibê tade li milet tê yanî. Hew ev yanî muhasilê tade daimen kê tê li milet tê yanî. Û em jî nikarin kêmî wextê mesela bi sehra xwe bimeşin. Ana mazot xwe bibê bi 9800 em bi 10,000 herin ekîd mer nawefê. Ji ber zeyt heye û sînaa heye, dûlab heye. Yani ev tada got bê hemil milet werî. Ekîd ê bil muhasil ew in. Û hemil xelebê wana miletê me kîn tulabê camiatan û ê medarisan yanî. Muklif binisbe ji ailatê feqîr gelkî muklif yanî. Ê wala hîn haliyan qerar nehatê te bi qadir. Kengî bi xêr hat te bi qadir wê çaxê iştegaliyên din hene mero kare bike ji xwe re. Em naxwazin ke ev mazot buha be ji bo xatirê te'del vê miletî nebe, li vê şe'bê nebe. Li em biçûk bi halê heme bi hevdû ne. Wextê ki hat buhakirin jî êm em nikarin tişkî van qeba me heye û mesûlê me hene ew ê karkî ji me re bikin. Ma înşallah me wilo nahêlin ew jî. Yanî tişkek ne te'del milet bê û ne li me bê li vê tişan. Ser roja îro na em dişixulin, roja em naşixulin ev karê me wilo ye. Yanî tişkê misebet ji me tune yê kara tibê me. Yanî gelek herî şofêr li vê dekê anka dişixulin bilmî eşra disînin, li serê sedî deha disînin. Ê bi ku çûn û hatina wî 160,000 reqeyî. Yanî çi jê dibî 160 ka jê re jê bê çi qes jê dibî tişkî jê namîne. Li gor meşeta aneka, wed'ê aneka zehmet walla. Wedî bû çend roj nê milet wek dîayek bela bîye, projeyek bela bîye dibêjin mazot biha bîye û milet dibê icret biha dibe û astengî dikişînin. Heta hîro, heta rojê hîro ê ereba ê erebî xedemî tiştek biha nebîye. Heta rojê hîro çûn da girtin bi serî bere ye. Ew biha bîye ê xas yanî ê ji xwe re ê ê siyahî biha kirine. Ew jî bere de jî biha ye. Ewa xas dibin ewa yanî wek dibin ne ê xedemî ye ne xizmeta milet dike. Ê xizmetî heta hîro tiştek biha nebîye. Û em nizan pêş de çi dibe em nizan. Bi roj bi roj hîn ti qerar me hecar derneketin. Qerarên me derneketine. Em li hêvî ne eno ti qerarê wana negirin. Berê milet asteng e. Berê milet tengayîkî dê em dixwazin rewşî milet baş bikin. Herkê herê berva başbûnê here ne berva xirabûnê.